Em hêvîdar in kî ji bo ev şera û ji bo agirbestê xebatek çêbibe. Kî vê xebatê jî bike ev xebatek pîroz e. Serok Barzanî em dixwazin rastî jî lîderekî Kurdayî rola xwe bileyze û di vî awa çî bibe. Lê îro Kurd pev girêdayî in. Li vê derê wexta Kurd serê wî biêşe dixwaze birayê wî Kurdê din lê xweyî derkevin, lê xwedî derkevin. Daxwaziya gel jî tişkî wiha ye. Gerek em vê jî giş bibînin. Îro Kurdê Bakur bê yanî dengê Kurdê Bakur bê qutkirin sibê li ser Kurdê Başûr û ser Kurdê Rojavayê gerek em vê zanibin. Ji ber vî avî diyalog, hevdîtin em divê di nava Kurda de roj bi roj berfireh bikin û em li hev guhdar bikin. Li fikr û ramanê hev guhdar bikin, bibin alîkarî. Wexta em ji hev re bibin alîkarî em ê pêşiya demokrasiyê jî berfireh bikin.